Dem Partî îro dirêjiyê bide wan çalakiyên naştiya civakî ku gotiya wê li pêncîyek bajaran berdewam bikin heta 16 mehê. Îro li Amedê û mîtînga xwe li dar dixin. Maşallah dekak agahiyên bêtirpêran e. Maşallah mîtînga wan dest pêkiriyan hinek dawetçî li pişta xuyan e. Dildar miting ba awayekî fermî dest pê nekiriye lê yani gotar dest pê nekirine hatine ber mitingê ve berdewam dike ji çar aliyên Amedê ber bi qeda stasyonê ve ji ser çar ya ve beşdarî mitingê dibin govên digerînin li bendê ne ku qasek şunda gotar bene pêşkêşkirin hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan ve qasek şunda derkeve ser dike û gotarek pêşkêş bike axaftinek bike Bakirhan de axaftina xwe da wê bal bikişîne ser pêvajoya ku nû dest pê kiriye ew diyaloga di navbera rêberê PKK Abdullah Öcalan û dewletê de ka gihîştiye kîjan qonaxê çi peyam wê derkevin ji îmraliyê derbarê vê yekê de wê axaftinek bike her wiha nêrînên Öcalan yê ku bi şand û heyeta Dem Partiyê re parve kiriye ji bo ku aştiyek pêk bê derbarê vê yekê de jî Tuncer Bakirhan wê agahî bide xelkê lê piştî Tuncer Bakirhan hevserokên giştiyê DBP Keskin Bayındır û her wiha Çiğdem Kılıçgün û Çar em li bendê ne ew jî gotarên xwe pêşkêş bikin piştî wê jî muzîk heye govên heye dîlan heye lê çavê her kesî Dildar li peyama rêberê PKK Abdullah Öcalan e kad wê 15 Sibatê de bide yan piştî 15 Sibatê bide yan Newroza 2025 de bide herkes li benda vê peyamê ka wê çi peyam bide wisa hêdî nîşan bidin qeda stasyonê hêdî ser dike jî bangevazî dikin ku wê qasek şunda dest pê bike miting bi awayeke fermî kas binerim خالق الفيدرة تشد بيجا هناك النيرني وانجي بكن اگر كو دم هبا مرحبا ابو مرحبا جبو ياشيتي براتي سرو كابو هر بيجي ابو سر چاوا جبو كو اشتي بيك بي دبي چه بكرن بس خوات بكرن خوات بكن و سلاوي من سرو كراره خوزا اشتي چي بكن چه گاو بنا اوت خوزا گاو اشتي بیابتن براتي بیابتن کشته شینه بک خوز باش شه باش که رومت شه به خوز کی جان گاو بنا اوت جبو اشتی گاو احتیاج استگمه بلینه چیه استگمه زمانه مه کورترا مه آزادی سروک مه من شرط مه evin kurda evin ben başitere hazırım hem şerrac hazırım hem çabuk hazırım hazırım gelek spas maliya ve avjinlerinden beşeki halke bu jinav mitinga qada stasyonu ya Amedê kuj aliyê Dem Partî û DBP ve tê birêve biran. Spas maşallah dekak tel Amedê eva gahîdan dem baş.